Piştî peydabûna qeyrana darayî li Herêma Kurdistanê û bi navê encamdana çaksaziyê bo demî çendîn heyvan e, hikûmeta herêmê mûçeyê fermanberan nedaye û paş diêxît û pêşmergeyên dêrîn jî çar heyve mûçeyê xwe newergirtî û wek karvedan jimareka mezin ya pêşmergeyên dêrîn li parêzgeha Duhokê li berdem avahiyê parêzgehê xwepêşandanek encam da û girjî û alozî lê peyda bû. Piştî ku hêzên emniyetê nehêlayî xwepêşander biçine berdem parêzgehê û parêzger jî li dîv xwest û gaziyên wan nehatî. Belê bira rêgal me hatiye girtin û nahêlin em çiye de muhafizî muhafiz Fîrewn e ya ji esmana hatî xarê em erdîn. Em daxwaz kemcîtirîn kat mûçêt me hemiya biden yek hemî xelkê Kurdistanê. Dizî bes e, dizî bes e, dizî bes e. Pêşmegê dêrîn ê hejar e, ê feqîr e, ê mandî ye, ê nesax e, parî têra hebka naketa, têra tiştekî naketa, têra xêzanewî naketa. Muhafiza bila muhafiz derkevî rêkêl pêşmergey negît. Ew muhafiza methêt pêşmergey diket. Ew muhafiza methêt pêşmergey diket. Bo jîno derkevîn muhafiz. Ez em xudane pênc şehîda bila muhafiz derkevît. Bila derkevî bête nav cemahîrê. Bo jî mûşê me nodane ve heft heyve. Çi xudê qebîl ket vê bi serê şeba xwe bînin. Bo jî vê bi serê şebê tînin. Bo jî destên me qeydê dane. Bo jî devê me yê gêtiye. Em neşên baxivîn. Muhafiz derkeve. Ew kursî bi xwîna bi xwîna şehîda tu êrîştiye ser. Were derê coba me bide. Tu berê xwe de van şurta ev şurta ji he eynî wekî me ne bê mûçe ne. Nîv mûçe hey. Xwedê qebîl nakin vê serê şeba xwe bînin. Ma talabiş muhafizî kirîbû roja pêncşembê ez bi xwe çûmî dê nivîsîngeha muhafizî me erîze we dayî. Erîza me mewcûd e di ber destê hemî kesî. Telefona min a nivîsîn piştî hingê wê gotin hûn çend kes in dê çend ên û kengê. Min ê gotî we êkşembê saet 11 ji 200 heta 400 kesa îhtîmal em bên. Û em li ser mew'idê xwe wê hatîn. Cenabên parêzgayî nexwe nîşa me didit. Hemî quweta xwe yê kom kirî îna dî pêşa me. Heke ev hemî quwete li pêşa Daîş ba, îhtîmal e Daîş daxilî Iraqê nebû. Daxilî Iraqê nebû. Ev heşt heyve me negirtiye. û xudan aile û xudan kirêçî û 61 pêşmerge û kurê bobê şehîda û evrike hûn me bikene. Ev ev ne hükme bo ne hükme ev. Ev ne adalet e. Ev ne insanet ya. Ev ne beşeret ya. Ev çun ya. Ev nevêtin doxwaz ji mofê xwe bikin. Nevêt. Ev mofê me ye. Ev heşt heyve êk mihoş nedoye, êk mihoşê doy. Heşt heyvo. Ev pêşmege çi jî? Ev a pêşmege singê xwe de dijminekê dirinde. Ev a pêşmege.